Pankartên Visit Kurdistanê serdana Kurdistanê bikin di leyza Real Madrîd-Talavera de hatin daliqandin. Di leyza per êvarê ya di navbera Real Madrîd-Talavera de pankart û reklamên cîngeheyên bi slogana serdana Kurdistanê bikin, li dora kadê û li ser trûbeyên stadyumê bi berfîrehî hatin daliqandin. Ji bilî maçê, van reklaman bala hîn temaşevan û temaşevanên televizyonê kişandin. Li gorî çavkaniyên tekildar, ev çalakî di çarçoveya projeyek hewbeşa herêma Kurdistanê de bi armanca danasî, na potansiyela geştiyariyeya herêmê û kişandîna geştiyarên biyanî hate kirin.